بله جارك دين دم آخوش به تماشاوان هجاج بون خاندنا روجوی مقول استودیو ما مستفهمی چک مره ما مستجارك دين تبخيراتي برنامه همم نه سالن هما بيجا روشتنه کن بحثا برخدانا کوبانی ناکن بگشتی استاد خانم بکرتی کوبانی جبو نتنی روجاوای کردستانی جبو تفاحی کردستانی دست بیکا قناقه که چبو چی نوب خورانی yani birasti demamrof bahsa berxudana Kobani û her wiha destpêka êrişê bike divê viya qej bîra xwe dernexe. Yani Kobani di dîroka Kurdistanê de mirov dikare bêje berxudana herî bi rûmet yek ji wan e bêguman ne yekan e berxudan e lê berxudana herî bi rûmet tu bijmêrî yek ji wan e belkî ya serekeyê jî. Taybetmendiya wê çi bû mamoste? Taybetmendiya wî çi bû? Taybetmendiya wî dagirker bi taybet jî dewleta Tirk planekî ji bo rojhilata navîn çêkiribû bi rejîma AKP'yê ve ku çêkerê vê projeyê bi xwe jî wexta xwe de Serokwezîrê AKP'yê bû Ehmed Davutoğlu bû. Digotin kurahiya stratejîk. Kurahiya stratejîk qesta wan çi bû? Di heyama Osmanî de Osmanî hukmê kîjan aliyan kiriye bi taybet wekî mîsaqî millî badikin dibêjin wan herêmana carekî din bigirin bin bandora dewleta Tirk. Yani ji Helebê dest pê dikin Rojavayê Kurdistanê temamî digiribin ji ûr dere Musulê ji Musulê de serê xwe di Kerkûkê ji Kerkûkê carekî din di zîvîra Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê hemû carekî din dixwazin bigirin bin bandora dewleta Tirk. Yani ev plansazî bê Daîş çê nedibû. Yani ew êrişên Daîşê ku cara yekem di dehê Hezîrana 2014 li Musulê dest pê kir. Musul bajarekî gelek mezin bû. 3 milyon insan hebû lê Musul 3 saat berxwe neda. Yani hemû Musul bi sedhezaran leşkerê Iraqê li wir hebû lê hemû têk çûn. Ji ûr berê xwe da Rojavayê Kurdistanê beriya Rojavayê Kurdistanê bi rastî berê xwe da Dêrezor û Takka û Raqqa li wan de ra jî ku dewletekî bi dihan salan Sûriye hinde askerî hebû hinde çek û cebrxaneyî hebû lê ew jî berxwe neda. Fakat di wir de plan di ser Kobanî de têk çû. Plana ku ew dewleta Tirk dixwest pêk bîne yani ew mîsaqî millî li wir têk çû. Çima tirsekî mezin ya Daişê çêbûbû li herêmê bi taybet. Yani Daîş gava biçûna ciyekî şernet kir diket wan derna. Kesek li hember Daişê ra nediwestiya. Yani gava dibîstum ku Daîş hatiye hemû berê xwe dan direviyan. Yani li Musulê jî heman tişt çêbû em bêjin li Reqqayê jî li Tebqayê jî li Dêrezorê jî li hemû ciya jî. Lê cara yekem di êrişa Kobanî de Kurd berxudan. Mesela nihat yek ji taybetmendiyên wê bibûra mamoste min got nota şekir birrî bi gava dî behsa taybetmendiya te got berxwedanên bi rûmet dîroka Kurdistanê de yek ji wan Kobanî li gora min yek ji taybetmendiyên wê ku berxwedana Kobanê bû navendeke Kurdistanî yani nav Kobanê wek coğrafya lê berxwedan a tevahiya Kurdistanê. Problem ew e ji xwe yani ê ku Erdogan zêdetir qeherand û zêdetir kir dijminê Kurdan jî ew yek e. Yani tena serê xwe bi Kobanî ve nema. Çar beşên Kurdistanê de bandor ser gelê Kurd kir yek ya dudiya jî plana li ser çar beşên Kurdistanê têk bir. Plana em bêjin tena serê xwe ne dagirkirina Kobanî bû. Dema Erdogan digot Kobanî ket û wê bikeve. Ew qestayî ne tena serê xwe Kobanî bû. Yani ew dizanibû ku dema Kobanî bikeve Kurd hemî têk biçe Kurd bi rengekî hemû têk diçin. Yani jî bi rengekî Kurd carekî din weke Osmanî hemû dîsa li bin serveriya dewleta Tirk carekî din tê dagirkirin. Yani îja dûr de mesela têkçûna dewletên Iraqê û Sûriye derfetek bû ji bo Tirkiye. Tirkiye xwest vê derfetê ji bo pêşeroja xwe bikar bîne. Ji xwe qenata min vê demê jî min çend nivîs serveyekê nivîsand wek îro tê bîra min
devleta Türk pêvajoya çareserî jî ji bo vê yekê da dest pê kirin. Yani qestavan ji pêvajoya çareserî çareserkirina pirsgirêka Kurd nebû. Çünkü wê demê bi rengekî dixwestin PKK jî daxilî vê pêvajoyê bikin. Fakat bira bê bîramet pêvajoya çareserî de bi taybet li ser Rojavayê Kurdistanê astengîzedetir derketin. Yani dûr de Birêz Öcalan jî di hevdîtinekî de eşkere digot Rojava xeta me ya sor e. Yani em li ser Rojava çi bazarî nakin. Ev ya jî di têkbirina devleta Türk de politikayekî esasiye. Devlet net karî bû politikayê xwe bi rengekî pêk bîne. Lê fakat tiştekî din jî xuya dike di vî warî de belkî gotina dawî jî me re bêje. Yani ew dewlet hê jî dev ji vê politikayê xwe bernedaye. Li du beşên Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê û her wiha li Bakurê Kurdistanê hê jî êrişên xwe yê dijminane li dijî gelê Kurd didomîne divê em vê yekê jî bibînin. Yani ew berxudan her wiha heta niha didomî ranewestin. Mijarek dî hema pir bi Kurdî ew jî îro salvegera yekemîn a şehadeta Jîna Emîniye sêzdê Eylûlê de hat girtin û şazdê wê de weke îro şehîd bû û jiyana xwe ji dest da. Şehadeta wê li vû tevgereke pir mezin e tenê ser asta Kurdistanê ser asta navê tevî jî çêkir mamoste. Ji bo jina serîrakirina Jîna Emînî çi bû? Yani az İran bi taybet piştî hefteyê nihan heta niha ji nêz ve dişopînin. Bi rastî jî bi taybet tevgera Kurd li Îranê ji nêz ve dişopînin. Ji wê çaxê heta niha Kurd li Rojhilatê Kurdistanê berxudanê. Li hember devleta Îranê çi car serî netewandine bi her cûreyê li hember Îranê rawestiyane. Lê pişt em bêjin sala 1994 berê ve bi bandor danîna hikûmeta Herêmê Kurdistanê bi taybet her du partiyên serekeyên hikûmeta Herêma Kurdistanê li Rojhilatê Kurdistanê şoreşa çekdarî em bêjin serîhildana çekdarî berê ve lawaz bû. Lê pişt re li kolanan li Rojhilatê Kurdistanê dijberiya devleta İranê dest pê kir. Yani bi çalakiyên biçûk. Lê piştî ku alozî li Îranê zêdetir bû gelên din jî di nav çalakiyan de cî girtin bi taybet Belûcî û van salên dûmahiyê de Azerî. Lê dikarim bêjim ev sala dûmahî ya piştî şehîdkirina Jîna Emînî serîhildan û berxudana herî dirêj ya Rojhilatê Kurdistanê û tevayê Îranê. Ev gelek mühim e. Yani gel paş ve gav navet. Gel bi Jîna Emînî ve dijberiya hemû sistemên devleta Îranê kir. Bi her awayî ve ji wê çaxê heta niha jî gelek destkeftî hene. Lazim e meriv vê jî bibîne. Yani ew serîhildana jin jiyan azadî tena serê xwe bi duruşmekî nema. Li Îranê îro jin her ku qedexeyê jî li hemû ciyan porê xwe vedikin. Gelek kes tên girtin, tên îdam kirin ama li hember vê yekê dîsa jî gel ji helwestê xwe paş ve gav navêje. İja tiştekî ya herî baş jî ku van dûmahiya ew jî derketolê hemû hêzên Kurdistanî ya Rojhilatê Kurdistanê bi hev re biryaran girtin. Misal îro hemû İran di grevê de ye bi taybet Rojhilatê Kurdistan di grevê de ye. Kesek dikan velakê, kesek naçı kar, kesek naçı dibistan. Lê ev yeka bi biryara hemû partiyan hate girtin. Hemû partî pêk ve ji bo vê çalakiye biryar girtin. Buxare jî pilekîtiya hêzên siyasî anî şehadeta wê. Tabii. Li heman vê yekê jî İran hûn zanin gefên mezin li hember partiyên Rojhilatê Kurdistanê dixwe ku tê gotin ku 19 vê mehê de jî wê êrişekî mezin bi dest pê kirin li hember partiyên Kurda pijak jî Hizbî Demokratîk Kurdistanê İran jî û hemû hîzbên din jî komela jî
dibêjin İran her çi partiyekî din re êriş bike enwan êrîşana li hemberî xwe jî wekî êrîşek dihesbînin û em ê li dijî van êrîşan rawestin em ê bi hev re bersîv bidin. Ev gelek mühim e bi qenaata min di wî warî de pêşeroja Kurdan jî tê nîşandan ku bi yektiyê ve wê xurttir bibe. Gelek spas Mustafa Hemîşek tevlîbûna te demata xweş bê, slav rêz.